Şehîd her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nede Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key misrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neqşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş, bînerê me yê hêja û delal. Carekî di em werin îro bi xêr hatina we dikin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd di Sûrî de. Ez hêvîdar im ku em şevek xweş û geş bi hev re derbas bikin. Beriya ku ez mêvanê xwe bi xêr hatina wî bikim, ez dixwazim hinek xal şirove bikim. Şirove yanî tewdîh ji bo xelkê ku neh kurdiya xwe paqij dikin wek min. Ez dixwazim ser bernama xwe yê piçikî ji we re biaxivim, wê bi çi rengî be û ez ê çawa dest pê bikim. Berî hemû tiştî ez dixwazim bêjim weke jinik Kurd ez li vê derê me ji bo ez nerîna xwe û bahweriya xwe bi hunerê pêşkêş bikim yanî şerh bikim ew biwetihînim. Ez li vê derê me ne wek îlamî ne wek muzîa tevlî ku gelek rêz û hurmet ji heme rojnamevanê me û TV'ê me yê Kurdî hene lê ez li vê derê me bi taybetî ji bo ez ser hunerê biştexilim. Wek hûn hemû zanin huner rihê me xweşik dike. Dihêle ku em bêtir hij hevdû bikin. Me nêzîkî hevdû dike. Rihê me tenik dike. Êşê me jî rehet dike. Ji ber wilo jî dixwest vê tiştî ez ez şirove bikim ji we. Wê programa me vî rengî dest pê bike. Ez dixwazim bi dîroka kurdî dest pê bikim. Dîroka me yê kurdî gelek hatiye nivîsandin lê mixabin hindik hatiye gotin. Ez dixwazim programa xwe her car bi dîroka kurdî dest pê bikim, çi rewşenbîr be, çi stranvan be, çi bajarek kurdî be, çi gotinê bav û kalan be. Gelek gotinê me yê bav û kalan henin em bi cî tînin lê em nizanin çîroka li pişt wana bê çi ye. Ez dixwazim vî rengî dest pê bikim. Û ez hêvîdar im ku em karibin tişkî civaka kurdî em pêşkêş bikin. Nivîskar, bahis, çîrokgot, zanyar û gotyar. Belê, ev qatişt bi hevdû re ne. Ji ber ku îro mêvanê me Ebdulwahid Elwanî. Ebdulwahid Elwanî 21 pirtûk nivîsandine. Gelek pirtûkî wî henin ez bi qey bêtirî 40 pirtûk henin hîn neweşandine. Ev qat tiştê golbanî min gotin ser wan nivîsandiye. Taban gotarî wî bi erebî gelekî gelekî henin, gelekî hatin weşandin. Û em hêvîdar in ku ew jî bi me kêfxweş be îro û ez tevlî we ez bi xêrhatina wî dikim. Mamosta Ebdulwahid Elwanî êvar baş. Wey ser serav ser çava ye ehla û sehla êvara û hemû kat ba xêr bê. Ez gelkî kêfxweş im îro ba were bim. İnşallah weke dixwazê ez yani dixwazim inu yani em wextekî baş bi hev re qedînin û weke dibêje gor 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 tişta we dixwestî yani hûn bixwazin bibînin tişta başê bixwazin bînin em karibin tiştekî bêjin. Û sax bê, sax bê evîn girkî kêfxweş im. Saet xweş xal. Ez ê ez ê bê xal ez nab ez nabêm. Taban tu mamoste ye û tu tu buha ye û tu yanî heme bi hev dûr e. Lê ez ez ê bê xal ji ber ku bi rastî ez pê dihisim tu xalê min ê û te tevlî wilo tu xalê zaroka ye. Xal ez dixwazim taban ez nikarim Ev qa tiştê ku te nivîsandine, ev qa pirtûk, ev qa gotarê te, ez nikarim bi xelekek tenê ez şirove bikim. Şirove yanî ez şerh bikim xal. Ez nikarim vî tiştî şirove bikim bi yek xelek. Îro em dixwazin te nas bikin. Em dixwazin, taban civata kurdî hemû te nas dike lê em dixwazin nivîsandinê xwe, nivîsandinê te bi taybet em nas bikin û em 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 hewl bidin ku Ev nî tiştê ku te nivîsandine em têxin wek ku dibêjin alîkarî ji civata me yê kurdî re. Wek ku em zanin, wek ku hemû kes zane Mamosta Ebdulwahid ti di malekî oldar re bûyî. Taban kalkê te rehma Xwedê lê be Mihemed Şefîq Elwanî helbestvanekî hêja bû û zanyarekî mezin bû. Aîla te bi taybetî hemû rewşenbîr in û oldar in tevlî wilo. Taban şêxê terîqa Neqşebendî ne, ev tişt marûf e. Û tevlî wilo jî hinek ji malbata te tevlî şoreşa kurdî bûne. Qeyser ev qa tişt te berê xwe da nivîsandin, te berê xwe da helbest wek destpêkê û piştre çîrok. Gelo çi di navê te de hebûn, çi di mejiyê te de hebû, çi di rihê te de hebû hişt ku tu vê riyê bigirî? Dikarî ji me re bêjî? Belê belê. Xwedê ew xwe malbata me weke te gotî yanî oldarî bes ya ya herî muhim ino gelekî roşenberiyê gelekî pêşxurîne gelek ji wana pirtokê wa hebûn yanî ev tişteke her wek malbata me de hebû ala tul hebû. Ya yanî tişta tişta yanî ez dixwazim bêjim nû ne bes hinek ji wana bi civaka kurdî re hemû emeliyê mala me hemû daîmen bi civaka kurdî re kakê me hemû wilo bûn amê me xalê me em tije re yek ji yanî yek ji wan nîne ille û vê vê civatê re daîmen pê re bû û xema vê civatê dixwar. Ne ku hinek ji wan in. Xal qisûrê efû bike min negot bi civaka kurdî min got bi şoreşê kurdî re. Yani şoreş şoreş sewrêz kurdî. Belê belê belê. Taban marûf e yanî tesîra wa li ser hemû cezîrê hebû. Yanî malbata wa tesîra wan ne tenê ser ereba hebû ser kurda jî hebû ser hemû xelkê ku cezîrê de bûn. Belê. Kerem bike. Belê. Yanî gelek ji wana weke te gotî şorişî kirin jî. Hinek ji wan hebûn gelektir ji hin kedî yanî ne ku ji ber yanî kîja alî de bikin. Menhecê mala me bi xwe tişteke weke dibêjin reforma civakê ye. Ne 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 ku ne ku mesela ka illa hûnê ser vêriyê bên weke zam kurmancî dibêjin reforma civakê ev bû rola wa ya ya civakê de. Ji ber wilo belkî ew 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 şorişgeriya zêde wa bixwe hê nebû. Lê gelek iştigaliyê wan e, gelek cara mewaqifin ka çawa yanî gelkî yanî dixweyê ha nû çawa dilê wana ser vî miletî ye û çawa dixwazin ev miletê ha baş bê. Ji berê ve tiştek rê ne dî girtibûn, rê ne weke dibêjê xwendinê girtibûn. Nû çawa vî miletî bixwênê çêtir, çawa ev miletê henê çêtir tişta weke bikevê ber tişta de fêm bikê nîzîktir bê. Yanî hêj wextê li wa li gundê li hê li Basretê lê li. Weke camiekî vekir bûn, weke tilab hemû li wir dixwendin, weke dibêjî ev ilûmê dinyayê dixwendin, ew zaniyê dinyayê bi xwe dixwendin ji wî pêş bikevin. Gelekî xema wan xwar bûn, gelek têv ji wan, pirtok ji wan re çêdikirin û şehade jî distandin li wir di vî alî de. Yanî xema xema civakê xwaribûn û bi rêke dî yanî ne weke meselen belkî ne bi alîkî belkî ne alîkî siyasî de bi ser xwe xwe dîsa jî siyasiye polîtîk e dîsa jî yanî. Lê hinek ji wan hene ev aliyê hastandin. Yanî weke Şêx Mihemed Şefîq Mesela gelek tişta alî wî naçikî wî hene bexti behsê dikir bi rastî digot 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 wextê ku dewleta kurmancî çêbû werin ser tirban bisekinin mizgîniyê bigihênine me xem bû jê re. Gelek mewaqifî hene ser ser tiştin here pêr çêbûne gelkî aciz bû ser ser ino şerefa kurmancî jê nabê wilo bê ev tişta henê pê diheseha in wextê te'darî ser erda kurmanca tê kirin gelkî aciz bû behsê dikir daîmen nivîsandinî wî ne yê bi kurmancî gelek hene suretek heye tê yanî tê bîra min behsa yanî weke dibêje çixa yekî kurmanc hewlo gelkî halî na wilo şikestî bû dilî gelkî pê ve bû weke qesîdekî ser qesîdek ser çêkir ew qesîde yanî bîra me de ma ino çixa çixa yanî Çixa bereng xwe qesîde dirêj e bes 3-4 bêtê 3-4 yanî jê hene 3-4 xeberê wêna li cem min in ez dikarim ji hena ji te bêjim. Gelkî bo pê dihesê ino çixasî birîndar e çixa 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 belê bi kurtahî Behsê kiriye bes gelekî sureteke wilo li êş e yani. Kûr bû. Bêje yekî hebû dixwest herê Bêrûtê bêje halî nexweş bû hingî birçî bû hingî halî nexweş bû dixwest hema herê Bêrûtê bişuxulê dibihîzê ino alem diçê Bêrûtê dişuxulê bêje wîna vî alî de berê xwe dayê de bêje digo piştî behsa wî dikê ino çixa hatiye wilo şikestiye û keza talî dibêje korê seqet xirab hal ne haval û ne amal Ne dirhem û ne dînar divê herê Libnanê. Feqîre Xwedê. Xebera wî. Rê girtîne dirya wî de û dîsa jî yanî dixwaze tiştekî bike. Got tiştekî bike. Belê. Gelekî behsa ser ser نظام عربي dibêjine de ixlas yanî wextê ho rajê tiştekî ho jê re muxlis bê ne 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 Enaşîd nevî hene weke dibêje dîwanê dîwanê hey dîwanê çêrîne dîwanê sibh û êvar serdanê van yara yaran kêfxweş danê bê kîn û bê belaya her her yek ji hev re fîdaya vî alî hem û vî alî ew ketine xeberdanê xeberdanek bi hikmet zanî çi got çi serket Sohbet ew e bi hevalî dil ji exrada xalî Qerîb in ya xerîb in ew nayên dil êşanê Merdaniya wek Hatem xoşmêriya wek Rustem enim dûvdirêj e yanî gelekî behsa tiştê wilo dikir. Bi rastî ez gelekî piştahiya xwe de ez min kalkê xwe nedît çê min ji wextê wefat kirî ez emrê min du salî bû lê gelekî pê diheseha min ji teqaliyê bavê min ji teqaliyê ehla Eno epê hesam ez pê re rabûm. Yani gelkî nêzîkî min bû. Vê ji ber wilo ew jî ew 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 tişta cem min jî çêbû û û belkî tişteke heta dostê min jî nizanin. Pêşî helbestê pêşî ku min nivîsandî bi kurmancî min nivîsand. Min ne bi erebî nivîsand. Pêşiya pêşî min dest pê kir hingî di sefê hefta ê heşta bûm tiştek wilo bûm medreseyê de. Dostekî min hebû distrand. Bêje digo ka tiştekî dikar bêj mir binivîsê xwedê em çûçik jî bûn yanî ew dostê me taban dev ji strane berda piştre bû mumesilkî marûf e niha. Bêje tê bîram çend bêtin çêkirin taban tê tê va tiştê henê tê gor insanekî ser yanî talibekî sefî hefta heşta tê bibê. Tê bîram ew ew me digo Kurdistan agir e hinek xwelî li ser e. Dewê xweliyê rakin navê Kurdistan bakin. Kurdistan di dila de, yek bemberê seda de, serbilind in û canfîda ne, ew in pêşmerge ne û bira ne. Tefan sê çar qesîde niha nayne bîra min ser kaxetan nivîsîn nivîsandine bi rastî niha ne nav dista de ne tedîm hemû şeferze bûne Xwedê muîn bê. Vêce ev tişta her wed mala me de heye mala yani iştixaliya me ya şexaliya dê weke dibêjin iştixaliya kurmancî ye. Adatê me adetê kurmancî ne iştixaliyê me ev ez çi dibêjinê de hûye me xwe kurmancî ye yani em hinek ji helê malê hene nav gundê ereba de rabûne bes herê malê wan ne dîsa kurmancî diştexlîn ne bi erebî diştexlîn yani. Herwa ev mala me de heye û yê me xwe ez pê zanim in ev mala henê qîmetê cim her miletî heye. Bes qîmetê wa cim kurmanca heye ji ber wê qîmetê wa cim her miletî heye. Ez daîmen vê dibêjim. Gelek spas dikim xal. Pirsa min di do xal tevlî go paspora te yanî îxtîsasê te ilim nefs terbewî. Tu çilo rewşa kurdî dinirana malbatê me yê kurda zarokê me. Tevlî go hemû koçbar bûne û derketine dervî welat. Gelo em wek rewşenbîr em çi karin alîkariya wa bikin? Em ê çilo ev dûrbûna di neqeba kultura xwe û kultura Ewropî ê go tê dirat bin, em ê çilo karibin nêzîk bikin? Belê. Xwedê ka ev ne pirseke hesanî ye. Ev pirseke em hemû lê digerin ka em ê çawa bikin, em ê çi bikin, çi ji me bê ji me nayê. Niha te behsa pirtokên bikirin. Ew pirtokin hene mesela min nivîsandine di vî alî de, di vî alî de rast e. Beş ji zaroka re min zêdeyî 250 pirtok çi dibêjinê de çîrok. Dor 250 çîrok min ji we re ev ê tiştê ku min nivîsandî û neşir kirîn. Taban hemû bi erebî. Ew îhsas gelekî cem heye bi rastî ino min gelekî texsîrî kiriye di vî alî de bes texsîrîke ne distê me bû yanî dîsa jî ez nabêjim me dikarîbû tiştekî bikin dîsa jî yanî rast e ne distê me de bû lê her we texsîrî heye yanî ev xwe dûr nakim. Ev ji zû de teqrîben 20 salê min yanî min dixwest ez tiştekî bikim berî 20 salekî ez hingî hatim şixulkî min bi çend ev çawa dibêjin forlag li vir dibêjin Swêd an dor neşir yê yê Ewropa min dor 55 qisat min bi wara çêkirin yanî bi pêşeş zimana. Hingî ez bi ew tiştên hene dana hevdû ew yê ku kalkê me û pîrkê me û xasan yê pîrekê malê de yê mezin ew qisatê ji me digot berî em razin yanî û berî pêşî bi rastî em bi wa qisata em razî dikirin lê vêce ku em neraziha ne vêce behsa şevlegund dikirin ê vêce şevlegund ka vêce çi ye ev şevlegund ew tirsek dikete dilê me de me digot ka kî ye şevlegund. Gelek çîrok ji wa hene mesela ha xaletê min hene yê mezin bûyînê pîrkê min hene yê çûyîn tê bîran pişta hîç min re digotin ez gelkî wilo poşman bûme em çawa min dengê wan nedinivîsa em dengê wan nediseciland mesela min tiştin nedivîsandin vê tariyê ez giha min dengê wa seciland ji Çend tiştên hene min nivîsandin bes nebû yanî ev ne gor kêfa me yanî heta niha şixul jê re dixwest. Şixul jê re dixwest û ez di wî wextî bi xwe de ez mecbûr bûm ez ji Sûrî derkevim. Nema dihiştin ez kitêbê xwe derxim, pirtokê xwe derxim. Vêce bi rastî weke tirsekî cem çêbû û belkî min bêşên an tiştek û min berê xwe da Siûdiyê li Siûdiyê vêce li wir şixulîm. Ez em dijî merkez ebhas bêje ka çawa mo bêjê. Li wir şixulîm dor 15 sal e teqrîben. Ew cemidî ma. Piştî ez derketim ji wir hatime vir hêviya min herî mezin ew bû ez wa tiştê hanê carketî derxim. Çima ez va tiştê ha derxim? Xas yani min vî wextî de vî wextî de di vî in ev miletê gelek derketî û ev kurmancê me xas derketîn hemû derketîn ez dibêjim ev qisetê henê gelkî wê tişta ji wa re bêjin çêtir e ji mesela ho bêje kurê xwe kawe re wilo be an lazim e te haj vê tiştê hebê an çîrok şîreta li me dike û wa dike û her kesî dike. Tiştin hene ez pê dişixulim nîzîkî tiştin hene taban herwa yê kurmancî ne turasê kurmancî bi xwe ew xwe wê bîna wî derkevê û ez gelkî hajî heme inu bi kurmancî derkevê pêşî. û bi zimanê jî derkeve, bi zimanê erebî jî derkeve, bi zimanê swêdî derkeve, bi zimanê îngilîzî jî derkeve. Ev ne herwe weke projekteke xas ew ne ji min re ez pê şixulim. Lê tiştine dî jî cem hene yê ku min ji xwe ez pê şixulîm meşrokî min heye ez bijne Celîle we fitne. Ez bi erebî taban bijne Celîle we fitne. Ev xwe bije em ha ez hazir dikim kurmancî bi xwedê dost me hene delal in. Wa jî xwe daye ber eno piştê stir bîn ha jî hebin taban ena teqrîben hazir biye bi erebî û bi swêdî hazir bûye. Em dixwazin bi sê çar zimana derxin hinek ev ê yê naşir publisher hene li vir li Ewropa bi wara ştexilî me li va bajarê dî jî. Ez niha ser vî tiştê hat şixulim ez hêvî me inşallah ino berî havîna werê yani şikê mahî ve bi du zimane an sê zimane derkevê ya kurmancî piçkî wê biaxirê li eno piçkî wext dixwê kam mêzên belkî yanî alîkarî hebe tişteke dî em karibin tiştekî bikin. Lê herwe ev ev meş yanî meşrueyê ku ez berê xwe bidime zarokê me yê li Ewropa ev xwe di bîra min de ye û her di bîra min de ye. Tiştekî ez ji te re bêjim. Niha yê min xwe ez tişta ku ez dibînim yanî kurmancê me halê wan ji halê xeyrî wa çêtir e. Xwedê halê wan e baş e yê hatîn vir. Zarokê wa dîsa ji weke dibêje ca ew xwe tişteke gelkî zehmet heye daîmen dibêjin ku tiştê miho ji bajarê xwe derket miho çû welateke dî miho dikarê cîlekî du cîla karê dikarê tişta bigirê bes ku piştî wêne yanî tecaribê dinyayê hemû şî de çêbû cîlê çara pênca diçê. Bela dibê nema nema dimîne yanî. Ne ji aliyê netewî ve, ne ji aliyê dîn ve, ne ji aliyê bela dibê yanî. Îtla ku tişteke dî hebe weke civateke wa hebe, karibin bigihin hevdû, di vî alî de gelkî baş e. Wextê nêzîkê hev dibin baş e. Niha ez ser çekî bêjim meselen bajar li vir Swêd hene. Bi îtîbar kurmanc nêzîkê hev dûne dûyî bajarî de tê dibîne ino hemû teqrîben enî pêt hesê kurmanc in, hê kurmanc in. Hin kedî hene çûne dere dî rûniştine ê bi xwedê hê ji cîrê ewl vê dûa ve dest pê kirine winda bûne. Gelek tiştê wilo çê dibin. Dibêje ev xwe yê min ino gelek divê divê danûstandin hebê. Yani îro yê yê li va dire bê divê danûstandina wî ne bi bi malbata wî re hebê bi bi nasî wî re hebê ku tiştin hebin meselen wextê Newroz çê dibê. E Newroz li vî welatî cem min qenetan de gelkî muhimtir e ji ji bajarê me û ji welatê me. Li vir em gelkî em bi hacetin hev dû bibînin. Divê divê em nêzîkê hev bin. Zarokê me pê bihesin inu ji kîja miletî ne. Ev tişt divê divê hebe. Belê xal bes weko min got weko ê te îxtîsasê te ilm nefs terbewî ji xwe vê najî min dixwest ez bêjim em çilo karin ev Taban ev mesafeta hanê yan ev ev dûrbûna hanê di neqeba di nifşa de di cîla de marûf e. Li her derî heye. Heta li cem yanî Kurdistana Sûrî be li kî alî hebe ev ferqa neqeba niviş yanî cîlê ana û cîlê berê her car heye. Lê Pirsa min ji te re xal, ka em çilo karin ev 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 dûrbûna hanê piçikî nêzîk bikin. Yanî ne bes ku ji Kurdistanê jî derketine, bi ser de jî yanî yanî dibe wek wek du taq. Dibe yanî ev ferqa cîl ne ne tenê ferqa cîl, ferqa nivişt, ferqa tefkîr e. Malbatê me yê Kurdî belkî hinek ji wana bi dehê sala 20 sala jî li Ewropa dibînin xal lê dîse nerîna wa û behweriya wa û xwedîkirina wa ji ba zaroka re bi rengkî Kurdî ye. Tişkê qenc e ez nabêjim xerab e. Lê tiştin di di xwedîkirina me yê Kurdî heye tê li godorbûnik, dîwarik di neqeba bav û dê hebe. Ji biçûkayî em radibin meselen yan jî ê li vê derê Meselen ji bavê xwe û deca xwe tişkî dipirsin ya dixwazin ji war dibê na. Na çima? Ji ber go wilo. Bes na yanî na. Yan jî wê bê eyb e ya wê wê çênabe yanî ji war şerh nakin. Di emr de ev zarok mezin dibe dest pê dike dîwarik di neqeba wî û dê û bav çêdibe. Gava digiya emrê 18 salî te dît derket ji malê. Ev dîwar şikenand û kultura me hemû refid kir çi tiştê baş tiştê nebaş û ji malê baz da. Ez dixwazim bêjim ka gelo em çilo karin ev dîwara hanê kêm bikin, tenik bikin heya ku ji me bê. Çi qîmet, çi qîmet divê em li cem zarokê xwe çêkin ku bihêlin ku nêzîkî malbata xwe û nêzîkî kultura xwe bi ku ev kultur neyê hundakirin. Belê. Kak zanê tiştek heye yanî carna ku em hopê bihesên wela ev na nîzîkî me ne û me kariye em haj wa hebin û em wa bidine hev û carna ev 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 wextê me wa didine hev jî carna em wa didine hev ne tişteke baş. Yanî ew da hevdin jî bi xwe divê ji ber tişteke baş bê yanî. Wek çi mesela? Yani mesela اختي از ما هف مثلا gelek hene mesela belkî men azareke xwe bikin her welat me dî mesela her bixwînin an tişt ne wilom ê ev ev ne ne baş e ne ev tiştên hene cem me yani mesela rastî û ne rastî divê em xwe pê bifikirin divê em xwe bêna nehêlin ser ne ser sabit bina ثقافeta ereb erebî de mesela dibêjin رب الأسرة أو ربة المنزل يعني divê اشتغاليا wa nekevê erdê dê û bav dê اشتغاليا wa nekevê erdê توري اصولها ده توري كيجي حتى تفكري حتى شرائع بيه كف جيبيه نوجي اف اشتغالياها ولو نينه بفي معنى تفسيرات داني ده ev nîne bi çêna çawa ino xas bav û dê divê iştexaliya wan neşke belkî xelet bin. Divê weke yani yani divê danûstandin hebe taban divê danûstandin hebe ev yek û çêdibin ji zemaneke dîre çêdibin ne ji zemanê me re ne her we wê bixeyirin car ew tiştine hebûn kaxatê kevin de ser burdiyê Mesriya cim Mesriya Şegalî hebûn, şegalîk hebûn zem erebî tercüman dibûn digo digo هناك أجيال جديدة تظهر جيل نو دردكبن كل منهم يريد أن يؤلف كتابا. عاجز بو مش بينا يعني ام شاوا تبي شاوا ولا بكي نج نجم ما هر كس يكتبك يبقى في نفس ما ولودكن ئەوەکەت بژی دایمە ئەف خە مشکلەکە ناف ناف جیلێک و جیلێکی دە هەیە هەروە ji وەختێ ئادەم بە حەتان ها ئەف تشت نەسەکنی هەروە ئەولۆیە لێ divê em fehim bikin ناڤ vî zemanî divê em vê tişta ha fehim bikin divê em zanibin îro hevalkî min Swêdî hew min şexlîn bije digo digo zemanê berê bavê me û diya me wextê me aciz dikirin digote me her ber hêt bisekine pişta xwe bide me û rûyê xwe bide hêt û ber hêt bisekine. Got vî zemanî zarokê me dibêje her hêt ber hêt bisekine. Got zeman xeyiriye bes ya talî ne mesela zeman xwe jî xeyiriye. Divê em va tişta nirîneke dî lê bimeyzên. Divê em zanibin ino îro zarok heta ku yanî weke dibêje pêş de pêş de herê û baş bê divê karibê bidê û bistênî. Wextê mal de nikarê bidê û bistênî wê çawa civakê de bidê û bistênî. Divê ev ştegalî hebe. Yên xwe mesela tişta me weke tiştek ez û bavê min gihabûne rêkî em mewidî ne nûj edeba me em nebêjin bavê xwe mesela na ştegaliya na em nebêjin û daîma lazim ho bêje a lê ez wî nam gihabûn tiştekî wextê tiştek ji min pirsîbane û cewabam nabane ez neçiştexilî pê zanîbûn cewabam naye. Lê ku tişteke kêfa em jêr hatibane min gotî erê wela. Ez ê wextê dît bi kêf xwe bi kêf yanî wek bi kêf bi eşq ez nehatime meselê pê zanî manayê reya reya min xwe naye û dev jê diberda. Te fêm kir? Dîsa rê hene bes divê her we divê em va zaroka bi xwe haj wa hebin in ew xwe zeman zemaneke diye divê em vê tiştê fêm bikin. Ku vê tiştê fêm nekin wê îcbarî me dine fêm kirin. Ne bi kêfa me wê me dine fêm kirin. Çima li eno zeman xwe jî çaxê wa xwe jî wê wa mecbûr bike. Bêj ev da divê girkêm ha jî hebin. Çawa em dikarin bigihên va tişta tiştexalî. Divê di mal de em biştexilin. Divê em di mal de bi hev re bidin û bistênin. Çi tiştê di mal de hene yanî niha ser mistewa xwarinê îro mê çi xwin ev belkî em girkî ha jî hene. Bes em tiştê dî nabêjne wa. Ev tiştine hene divê yani tiştine hene belkî ne tiştine esasî bin jî em dibêjine wane bes tiştine dî hene gelkî muhim em behsê nakin. Ji ber wê divê gelek danûstandin hebe. Belê malbatê me yê Kurdî bi rastî tiştek yanî hingî hij hev dûr dikin ez bê qey û hingî rêzê ji hev dûr digirin xal digê wê dereca ku ji hev dûr ditirsin. Yanî naxwazin dilê ca xwe bihêlin, nadixwazin naxwazin dilê bavê xwe bihêlin. Ev tişt teban tişkî gelekî qenc e lê divê. Wek gote got em bi rengkî dilê binerin. Yanî dê û bav hewl bidin ku bi zarokê xwe bêtir biştexilin, pişkî vekirî bin. Bi çavê xwe bi çavê wana li dinyayê binerin. Ez dixwazim tişkî bînim ziman li vê derê xal. Gava dest pê kir zarokê me dikevin sin el-murahaqa yan ew dikevin ew emrê hanê ku laşê wa tê guhertin û halê wa tê guhertin û ev qa tişt. Yanî Her cara ku pirskî ji min dikirin ez pê dihisiyam ku ez murahiq im. Ez vegeriyam murahiq. Ji ber ku ev pirsê ku wa ji min dikir ana min jî wê çaxê min ji xwe dipirsî û bi rastî min bersev ji war nedîtiye. Ti caran min bersev ji war nedîtiye. Fe ez pê dihisiyam ino ez jî ez dikevim vê vê emrê hanê. Lê tevlî ku ez dê me ez dixwazim wek Hemidê, wek hemû bav dixwaze zarokê miro miro dixwaze ku zarokê miro ji miro qenctir bin, ji miro jîrtir bin. Wek bê dilê min dibû di qet. Ez nizanim gelo ez ji war bê erê, ez zanim heger ez ji war bê erê munasib e ji cewê vê derê, cewê ku tê dirabûne, mujtemeyê ku tê de ne. Lê go lê tiştik dilê min de hebû digo na kultura min dibê na, tirsa min ser wana dibê na. Yanî miro bi rastî dikeve heyrê de. Pirskî gelekî fireyê û gelekî tenikê yanî û zehmetê jî ji me hema re. Lê ez hêvîdar im ku wek gote got em bi hevdû zarokê xwe re bêtir bidin û bistînin, em em nêzîkî wa bibin ku em karibin bi rastî ku ji dest me nerin yanî. Xal dixwest tişkî dişte bipirsim. Wek بس الشك جا بي سنة سابي نقطة يعني نها هر كيجا مالي تي بيني باب سر موبايلي خويا دي سر موبايلي خويا زاروك هركي سر موبايلي خونا اف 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 مالباتها نبهفرنا ابدا نبهفرنا هفدو ناس ناكن يعني سالك دو سال نبادت خدي بشن ايدي هفدو ناس كن او هفدو ناس ناكن اجبر لو جارنا تي بيني او خد من مثلا من عجي ما يجهف يعني انه في شاو في تشكر یعنی nas nake kurê xwe nas nake kur bavê xwe nas nake em ê vê vî tiştê me niha mesela tiştek heye gelkî em divê miha jî hebin til welat heta malbata me jî meyzînê tê bînê daîmen ew li welatê me xwe tê li wir bin tê bînê hinek hene gelkî qîmete qîmetê terbiyetê bi xwe zanin yê şê zanin tê bînê zarokê wa didone sêne lê zanin Tişteke ne hesanî ye. Zehmet e. Tê bînî yekî dî heye nîhaiyen vê tiştê nizanî, te dî 17 zarok anîne. Lê nuxa ma vê tiştê nexwariye. Mesela ne mesela inu xutê ho zaroka tînê, ne mesela inu hoa tînê û hatin heyatê û xelas yani piştî ne heyve hatin û çû. Ne. Zarok ew xwe wîladeta wî ne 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 heyvin. Wîladeta wî ne 18 sal in. Yê hesabê xwe bike zarokî bînê divê zanibê ha ya ya pîreka ku zarokî bînê bila nebêje ez ê ne heyva rajmê de. Bila hesabê xwe bike 18 sal e wê rajiyê de. Bav divê hesabê xwe bike eno 18 sal e wê hajê hebê. Nizam boke dibêjin ev wîlada hene wîladeke tebîî ye ka çi dibêjin ne natura lê wîlada wîlada ya ya civakê heye. Divê ev divê muha jî hebê. Yê neva nebê bila zaroka neynî. Yê nevare bê zarokê xwe çima zaroka bînî? Enha cara ez cara ez xwe dibêjim ez dibêjim wextê em diva bajarê belê? Go zaroka tînê ji xwe ji ber govala ne ev ji xwe min ji mişkile heme ev. Ne cara ez wilo ji xwe dipirsim ez dibêjim ya em vî va bajarê ha de bûn ev hikûmetê bi zalim bû hişk. Ser pişta me bûn em em felişand bûn me çiro ew dilê me hebû em zaroka bînin diqene vê ji ser pişta wa jî rûnin. Yani caran bigot lazim lazim hûn wilo nekî. Yani ji ber wilo ew jî mesuliyet gelkî muhim e gelkî din wiha jî hebe haj bê tiştê hebe. Çawa ez bes ez ziyad dixwazim inu daîmen tiştekî gelkî muhim heye. Ew zemanê berê inu wela ez bêjme yekî ka were filan tiştê wilo bike weke bavê me û kalkê me ji me re digotin haj xwe hebe haj exlaqa hebe haj zam çi hebe haj vê riyê hebe. Ev zeman xeyîr ye ne wilo ye. Tu nikarî wilo bikî. Biriya çîroka bê, biriya çi bê tu dikarî. Yani nerîna te tu dibêjî divê em em mujtemea Ewropî qebûl bikin, divê em jî tevlî wa bin, divê em bisemihîn zarokê xwe got tiştê ku Ewropiya dikin ew jî bikin. Tu vî hawî dibêjî tu dibînî yan çawa? كامل دائما وقت بيجي مقياس دائما تشتي ولو ده ne mesela مجتمعية أوروبية ولا كرمانجية تشتا راسته وتشتا نراسته Min got ji ber ku min got ji ber ku gelek malbat ji derve hene xal yanî bi rastî ev mişkilak e. Ji min re bixwaz bi mişkilak e yanî ez ez gelek cara ji xwe dipirsim meselen ez bihêlim bi zarokê min wilo bikin li gor mujtemeyê Ewropî ev jiyana wa ye ev tişkî tebîî ji heqê wan ye. Zarokek bû 18 salî ji heqî wî nayê ku derkeve, ji heqî ku yanî huriyeta wî hebe. Ka gelo ez vê huriyetê bidim wîna, vê azadbûna hanê bidim wîna ya nedim wîna? Fe miqyas li cem te çi ye xal? Ka ji min bêje. Ka piştî emrî bû 18 sal ne bi kêfa te ye. Belê, ne ez vê nabêjim. Ha, ev ne bi kêfa te ye. Şixulê ku dikaribê bikê berî 18 sal e. Ev çi dibêjinê de nizanim bi rastî kurmancî ka qiyem qiyem divê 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 qiyem qiyem cemiyê hebin te ew qiyem cemiyê çêkir tu pêr gihayî xelas eşî te jê nîne. Ew ê vê cewê dest pê bike heyata wî ne ya dest pê bike be. Lê ku tu negihayî te texsîrî kiriye bi alî wî de. Xal tu karî dibên qewsên qusûrê efû bik. Dibên qewsên neqeba di qews çi kurdî xwedê zanik çi kurdî qews. Neqeba her du qewsa de dikarî ji min bêje qiyem Êgo yanî qiyemê me yî îctîmaî ya kurdî ya civakî ya dînî ya şerq ewsatî ev qiyemê hanê bên qewsên dikare wilo kurtayî ji min bêje çi ne? Ez ji te re bêjim. Yên xwe ez kas çawa dikim min ha zarokê xwe re çi ez dixwazim tişta ji wan re bêjim ez tiştine yanî bigihênim wana gelek tiştin hene bûne esas bûne qiyemê me xwe ne qiyemê me ne yanî. Ez va tiştê ha dûrî wa dikim yanî mesela îro miştegalîk mesela kêfa min jêr dihat îro min digot xwe yeka zaroka bihîstiye ser helal û heram bihîstiye. Bêje yekî zaroka ji min pirsî digot baba şû mane helal şû mane heram. Yekî me kaş manayê çi ye yanî ji wana. Min got min got eşter bêj manayê çi ye. Tişta baş bê û qenc bê helal. Tişta ne qenc bê û ne baş bê û medaretê bigihêne te heram e. Ev miqyasê hemû ev. Ev iştexaliya ha ne hewce deynê darê tişteke dî bigerha. Her bigerha ev tişta ha feyde digihêne te û le nagihêne te tê pêzanibê. Ke iştexalî ev mesela mesela. Te alîkî dî ve çawa dikarê çi tiştin hene dikaribê bêjiyê de. Gelek tiştin hene Ew tesîra wa ya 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 cih de miho pê bihesê miho pê nahesê. Bes piştre pê dihesê. Meselen wextê qenciyê bikê. Yê wê ku dibêjê el infaq bibêjin el infaq yê karibê eqûl mesela karibê xêrê bike bidê alemê ke. Ev ne ne ku tu qenciyê li xeyrî xwe dikê. Tu qenciyê li xwe dikê. Xwe dike ewil. Nefsiyeta te dixeyrê. Wextê tu alîkariyê bi xeyrî xwe re dikê. Wextê tu tişta diyê de perena diyê de ev tu qenciyê li xwe dikê. Nefsiyeta te dibê tişteke dî. Te te xweş yanî karaktera te xwe dixeyrî. Te fêm kir me. Gelek tişt hene mesela ser mesela gelekî qîmetek heye carkî mesela ji bavê xwe pirsîm got baba hinek hene ez çim me cim wana bi rastî gelekî lo qîmetê min ho nagirin nizanim çi raya te divêm ho etul here ser wade û li nehewce ye û hinek tên ew xwe jî carna têne cem min. Mirî kurt kurmacî mesela got yê were cim te Qedrî bigire mala te ye. Lê qedrê te negirê neçe cem. Kurtayî. Kurtahî. Ev tiştek ev xweş qîmet qîmetek e. Gerek ku tu bê qîmet bê neçiyê de. Lê ku hate cim te qîmetê te bigire û lê negire hatiye mala te qîmetê mala xwe bigire. Ha ev qiyemî ku weke ev tiştek mesela tiştek ji wan e. Va tiştê hat divê miho bigihêne zaroka. Çi riyê bê? Biriya çîroka bê, biriya miho bara derkevê. Û tiştek heye em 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 gelkî Di her pirtokê me erebî de îbarekê de daymen ez dinivîsim gelek ber disekinin. Ez dibêjim wana ino la tenzilu ila mustewa al-atfal. Is'adu ila mustewa al-atfal. Ne peya bin mustewa wana, derkevin mustewa wana. Lê tu rastî bê rastî bêjin zarok gelkî tehemla me dikin. Xwedê em gelkî hiçkin. Xwedê em cahil in. Zarokê me ji me çêtir zanin. Zarokê me gelektir ji tehemla me dikin. Yani wextê em çiwa tişta dibêjine wa çikê wa hewqasî wa tişta ferq dikin tekîd wê gihê de xwedê wan wa zêdekê wê gihê derecekê bêjin de bes e. Bêje hel em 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 bi rastî em xwe digihên newana em şixalî em zanin çawa bigihên newana em xwe ji wa re vale dikin em hevaltiyê didine wana em te hevaltiyê nadine wana feceten tê dî hevalî hene hevalê xwe re nemeşe. Ê te hevaltî nedayê de wê hevalkî xwe bînê. Kêfa min ji vî hevalî re nayê. Ne te hevaltî te te ew miqyas nedayê de te ew ew tişt nedayê de çawa hevala. Belê te mişkila ku zaroka çêdibê di va welata de em dibêjin ev welatê henê meselen gelek hurriyet gelkî tê de heye nizam çawa keze. Mesele ne wilo ye ne ev welatê henê em tişta ez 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 dibînim. Eno gelekî ihtirama weke dibêje kulturê yê xasê bî herekî gelekî ihtimamê pê yanî bêjin xem nake ev roş berega ya waya ew ew wilo fêm dikin wa wilo fêm kiriye ev weke dibêje tradixûn weke li vir dibêje teqalîdê wan e adetê wan e tiştê wan e gelek teqdîra va tişte dikin lê em em hajê nînin em em dixwazin daîmen hem tişta bêxine sikura xeyrê xwe de texsîriya me heye ku texsîrî nebê ji aliyê me ve ev mişkile hemûşk mer çênabe. Saadata xweş xal. Em ê ji ji mijara zaroka derkevin, mijar yanî mewdû. Em ê ji mijara zaroka derkevin, em ê pişkî bi rastî em ser biaxivin heya sê siba em xelas nakin xal. Problemê me gelek in û pirsê me yanî ji vir heya sibe ne. Em dixwazin şewq bidin aliyên dijî. Ez dixwazim xal ez nerîna te di rewşenbîrê Kurd bizanibim. Rewşenbîr yanî museqef. Rewşenbîrê Kurd bi şekil am û bên qewsên tehdîden nasnama yanî li hewiyê nasnama Kurdî ka tu çilo dibînî? Yê min belkî gelek yanî weke dibêje ne mere bin vê ştegaliyê bes yê min xwe dîtina min ji vê meselê re ez dibînim eno netewî cem yanî ev nerîna netewî weke dibêjin zan kurmancî red fiil bû. Yanî ti cara me ev ev bi rastî yanî miletê kurmanc ne miletekî weke dibêje unsurî bî. Unsuriyet cê nebû. Yani bi cemî mileta re baş bû, bi cemî mileta re da û distan bû, tim şikleyî nebû. Lê giha derecekî ew ev miletê dî bêje ev netewî cim wa derket û tiştê wilo derket te'darî li wa hat. Netewiya kurmanca derket wek ke red fiil derket bi rastî. Ji bo tişta ku red fiil dibe ne bi rêke rast ava dibe. Çilo yani çilo? Yani hingî te'darî li wa hat. Belê. Fêm kir me hingî te'darî li wa hat wa jî em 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 jî naxwazin bin bin hûn te'darî li me dikin em kurd em kurd in tayib em em jî naxwazin hûn ser wextê bû mesela eno ev bajarê Ereba ye ev bajarê Tirka ye ev bajarê Fursa ye keza em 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 ne Ereb in û ne Kurd in û ne Tirk em em jî em jî Kurd in em jî vê bajarê me hebe em jî welatê me hebe. Te fêm kir? Tiştek şaş e. Na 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 ebeden ne şaş e. Bes pê ez bêm qenaetan bi bidayetê de negiha wê derecê eno weke dibêje nodic tê de çê bê kaç dizan Yani tiştêk ku red fiil bin wext cihê re divê. Wext cihê re divê mişkile eno di pêşî de em ketna ev e nirîna min eno em ketna di mesela partiya de. Yê me xwe zanîna min de û tişta ez fêm dikim eno partî partî çêdibin wextê ku yanî mho tiştina ka çawa mho riya çêbikê çawa mho xwendinê bizebt rast dikê çawa mho vî miletê he meselen perî perêwazê dekê tiştina Ne ku tiştine eleqetê ne bi qenaata û bi îdeolojiya tu tiştê wilo heye. Ne ku bajar ne dîve bê girêdan. Ne ku wextê ev partî çê bin va tişteva tên girêdan ew xwe nav hev dikevin yanî weke cidabûnek nav wa de çêdibe û nakokî çêdibe nav wa de û milet xwe hemû pê vê tiştê mijûl dibe piştre. Nema nema weke dibêjê te'dariya ji derve tê ser wana pê mijûl bin. Nav xwe de mijûl bin, hev hev mijûl bin. Ev ne eybeke me ye. Em hem rastî bêjin eybeke me ye. Kurma daimen dibêjin bela me ji me ye. Vegerine tarîxa me hemû ji vî alî ve lê eno hê ew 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 nerîneke wilo yanî ew nerîna ku bi aqilmendî Hê em em negihanê de yê min qenaeta em de. Nivîskarê me gelek hene. Yê bixwaz bêjim ev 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 yê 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 lo kûr bi rewşenberiyê cem me hê kêm in. Gelkî kêm in. Ez naxwazim bêjim nînin bes ez bêjim gelkî kêm in. Lê nivîskarê me her we gelkî delal in. Gelkî arî yanî tiştine baş weke dibêje keke hazirbûna xwe jî. Baş in û ji alîkî dî ve jî hev vê mesela hûyeta kurmancî bi xwe jî ava dikin. Bi rê ne dî, ne şert e bêje wela hûyeta me ev e ev e bes. Wextê. Nivîskar heta ku bi erebî nivîsandin taban wê mesela bi erebî nivîsandin ne bi kêfa me bû yanî her we tu nikarî îro bêje Selîm Berkat çima tu bi erebî dinivîsînî. Wilo û tu nikarî bêje wela tiştê ku tu dinivîsînî ne kurmancî ye. Kurmancî ye li ebed hed. Û ma eno kesî li ereb ereba de ket weke wî nikarê binivîsênê ji belkî. Îro hevalkî min heye dibêjinê de cîrankî min e wela. Yekî staz bû li Şamê dibêjinê Faiz Hemêdî. Îro digote min digo digo herî stazê yê gelekî marûf di Şamê de eno yê derece dereca ewil di Şamê de bi zimanê erebî û mercî bû ji wara. Digotinê heval şêx Istazek bû hemû ebeden yanî digot ev da kes weke wî nîne. Vêca ev nivîskarê me hemû ev tişta ji war qedeha Brahîm Mehmûd mesela niha bi kurmancî ca nivîs kitêb nivîsandin. Bes herê mêzênê tê bîne kitêbî hemû bi erebî ne. Yê esasî hena me heta Brahîm Yûsif e, Mehmûd Ebbas, Ebdulbaqî Huseynî, Xorşîd, Delaka me Evîn bi xwe tê bîne mesela Can Dost, Luqman Dêrkî, Merwan Elî, Ebbas Ebbas, kî dî hene? Cemîl Darî, Xalid Hisên, Fedwa Kêlanî, Dêlewer Mêqerî, Fatma Hersan, Ehmed Umar, Îmad Yûsif, gelek nav hene. Dibîne hemû jî bi erebî dinivîsin. Bes ya talî tu meyzênê tiştexaliya ku dinivîsên em nas weke dibêjê ev tişta ku dinivîsên pirtoka wan e pirtoka kurmancî ye. Ser xema kurmancî xema kurmancî tê de heye tişteke ne hindik e yanî em hûkar bê tiştek wilo pê dîsa tişta ku ji ho tê îro hat bêje bi kurmancî binivîse ez ê binivîsim xem nake bes ez ê çi belkî serê 4 sal ez nikarim gotarekî binivîsim. Belê belê. Dê ez karim behsa belê. هي pêşeroj pêşeroj yanî musteqbel dixel hey ne tenê ez taban qisûra efû bikin nego ez ji te dibêjim ez dibêjim ji bo ez ez jî ji xwe tikrar bikim ji bo ez zanibim carek din jî bêjim di pêşeroj dixel hey got bi kurdî binivîsînî yanî tu dixwaze bi kurd bi zimanê kurdî binivîsînî. Helbestvanekî delal heye birayê min e û weke birakî min e û niha istazê min e jî bi rastî. Bêjne Ezîz Xemcevî. Ev Ezîz taban weke şekirekî ye her yekî texsîriyat kesî nake. Ene ku texsîriya min tenê nake. Ez pê dihesim texsîriyat kesî nake. Û bi xwedê kêfa min gelkî zimanî re tê zimanî gelkî baş e. Û bi xwedê gelkî alîkarî jî min re kir bes ez pêr negiham. Gelek ştegalîn hene gote min ji ber xwe gote min bes ez pêr negam werine bîra min welew ne em ne nêzîkê hev dûne jî lê ew niyet cem heye ez bibime weke yani ez wî hesab bikim weke dibistanekî ji min re ez tiştin hene niha ez weke dibêje diwerên kurmancî bi kurdî û zehmet e jî ez dibêjim yekî ka were hem ji min tercumêne belkî ew jî ew jî yanî divê xwe bigihêne tiştekî bike bêje em ew jî heye hin kedî jî hene xwe dane ber eno piştî ez piştî wergerandinê ji min lê mêzên ka çawa ye rast e ne rast e û ez derxim ev di mecmueyê min hene ez dixwazim kurmancî derxim herwa û û înşeallah hetberî Sala 21 xilas bê el eqel yek ji wa wê derketibê. Gelkê weke dibêje ez ji wê ev texsîriya ku gelkî zor pê dihesim pişkî wilo sivik bibê. Wextê ew texsîrî sivik bibê hot karê gelektir binivîsênê. Bi kurmancî mubaşereten weke bi gotî te ji sefê hefta ve min nivîsandiye. Tiştin hene min bi erebî nivîsandine ez ê dîsa wergerên kurmancî ev e meşrûeyê min yê ku werê û mişkile ez bi vî bajarî jî ez mecbûr bûm tişteke dî ino ez bielme zimanê wana û tiştên hene wê niha bi zimanê wa jî wê wê bên yanî wê derkevin ew pirtûk pirtûk nem jî hene. Gelek wext ji min xwar bes mecbûrtahî bû ne bi kêf bi kêfa me bû ez hêvî me ino nîzîk derkevin belê. Xwedê bê erê. Em ê gelekî kêfxweş bûn taban. Ku tiştekî bi kurdî ji te derkeve xeyal. Ez jî gelek caran ji xwe re dibêjim pê ez bi kurdî binivîsîm. Bes wek ku te got zimanê me yê kurdî gelekî fire ye lê em neelimîn. Em yanî em hîn nebûne ku em bêjin. Gelek caran ştegalînin nih yanî ez wa bi cî tînim xeyal. Ez pê dihisim ştegalînin ferq in, xerîb in. Yanî ne nêzîkî rihê min in. Lê hêdî hêdî mero wa bi dest pê yanî wa wa kar bîne, hêdî hêdî dibin pirçak ji te. Tu nema wilo bi xerîbiyê dihise tîcaha wan e yan ser va ji te xeriya. Xal em. Taban em zanin ku te çavê xwe vekir li Qamişlê, te di îbtîdaî û îdadî û sanewî hemişka te xwendina xwe bi cîyanî heya bekedorya, piştî wêna te xwendina xwe kir û piştî tu çû eskeriyê. Piştî eskeriyê yekser tu çû Darülfikr. Darülfikr ê di Sûrî de tu li wê derê kar kir. Piştî wêna tu çû tu Merkez li Ebhas ê di Riyad de te kar kir û piştî wêna yekser tu çû Swêd. Gelek têkeliyê te hebûn bi rewşenbîrê ereb, bi zanyarê ereb. Gelo xal ka bandora wa li te çi bû û bandora te jî li wa çi bû? Bandor yanî tesîr xal. Belê. Dikare ji me re bêjî te çi fêde ji wa kir yan ew çi fêde ji te kirin yan jî yanî. Ya pêşî ji pêşî tekîd bandora wa li min hebû pêşî gelek hebû û ne hemû yê taban ez nikarim wa bi rastî ez bi nav bikim lê eno gelek in yanî bi sedan ez dikarim bêjim. Lê gelek hebûn nêzîktirî min bûn pê dihesam ino çêtir yanî Yani ku zehti ku ez ji wara bixwînim ji min re çêtir e. Ez nêzîktirî min bûn. Gelek ji wana meselan nivîs yê ku yê dîrok meselan dinivîsand çîrok dinivîsandin tiştê wilo dinivîsandin her tiştê ku dinivîsandin her di her alîkî de hinek hebûn nêzîkî nêzîktirî min bûn. Min gelektir Min dixwest ez ji wan re bixwînim. Niha fetra pêşî bi rastî gelekî me ev yanî yê yê bajarê dî me gelek pêşî min xwendin. Yê weke dibêjê Fransîya yê Rûs Rûsîya meselan yê bajarê alemê hemûşkî yê Îtalya û yê Amerîka û yê yê helbestvan in yê Yani hemû aliya ve teqrîben me gelek dixwend. Lê yê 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 ku weke dibêjê min bara dayî û standî ne gelek bûn hindik bûn yê ku ez pê dihesam ino em nêzîkî hev bin ke em dikarin bara bidin bistênin ew mecal heye yanî weke dostanîkî da min wa de çêdibû carna hinek ji wana Hinek ji wan hene taban yê xal çi te çi feyde ji wan feyde her we feyde gelek feyde heye hinek hene mesela ji aliyê ziman ve mesela zimanê erebî gelek min feyde ji wa kir gelkî danû standan me ware me gelek feyde ji wa kir di aliyê nivîsandinê çawa min ho binivîsênê yanî gor tiştê ji wa re dixwend û ew tiştê ku ji min re digotin meselen carna mesela tiştine min dixwendin tiştine min weke ev ev çi dibêjinê de yanî weke rexin rexin dan rexin dan rexna wana gelkî feyde digihanin. Bi rastî tî carekê fam nedihat yekî bêje min çiqas te ew te tiştek ecêb kiriye. Kêfa min ji rexneyê re dihat gelektir. Ez pê dihesam yê rexnekî bidêm yê rexna min bike feydê digihênê min. Dibêjê min ka ev weke dibêje eyba me li ku de ye. Dibêjê min ka çawa lazim e ez baştir bibim. Kêfa min gelekî ji rexna re dihat. Yê carna wilo te dî hinek hebûn digot çiqas te tişteke baş kiriye bi xwedê cara du ez neçûme ji wan e. Ez pê dihesam niha vî wextî niha ne lazim min ji min re. Piştî wêna yanî xas wextê çûme Siûdiyê li wir ez ketme yanî teban yanî dîtina me ji ji aliyê dînî ve ji tiştê vir gelekî dîtineke fireh bû bi nisbet wayê em çûn wir piçkî hişk bû gelektir. Li wir bes a rastî bêjme te min hinek dîtin belkî hê jî welatê me vekirî kir. Ke eşxas yanî. Welew êrûn rewşenberî ya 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 herî am li wir gelekî hişk bû. Gelek dostên min ji wa çêbûn û niha yanî nav ne gelkî mezin in nav wa de jî û yê yê herî weke dibêjê bînanîke wa gelkî hêja heye û gelkî yanî û ji alîkî dî ve cîlekî dî hebû lo me bi hev re dida û distand. Gelkî ewna weke dibêje ser mesela dînî gelkî tesîr wa hebû. Bêje xwedê ew tişta me weke dibêje gelek te dî înternet ji nûka dest pê kiribû ev gelek hê berî Facebook me Facebook tiştê wilo derkevin gelek tiştê hebûn hûn karî bû binivîsênê cewaba hev bidê hev re bidê û bistênê. Di wî alî de yanî bi îtîrafa we bi xwe jî bi xwe jî îtîraf dikin û gelek doreke mezin hebû cim yê yê museqefê wan e museqefê Siûdiyê de gelek yanî tesîreke baş hebû ew bi xwe behsê dikirin yanî ji vî alî ve ez dibêjim qey tesîreke me baş bû hebû çima lê eno ev tişta ku derxistî ne mesela eleqetê bi Siûdiyê bi xwe hebû ji cemîê bajara diketinê de. Yanî dor 300 hezar şexs meselen ji min re dixwînî. Min dinivîsand meselen roja duwa 300 hezar însan ew tişta min nivîsandî xwendine. Ev ne tesîreke hindik e yanî. Ka kî li ku dê tu dikarî 300 hezar însanî bihêlî bixwînî. Ev ê salê 2002, 2000 heta 2007, 8 di vê vê fetrê de yanî. Ev jî tesîrek hebû her wiha hebû yanî gelkî taban ne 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 hinek hene gelkî bandora gelkî yanî heta karim bêjim ino yanî mêleke me heye bi rastî bi aliyê nivîsandina erebî de ez jî weke ew çawa mêla Selîm Berekat wî alî de heye ino zimanekî wilo gelkî weke dibêjim zimanê erebî dibêjim bijim metane divê metanet tê de hebê xwe ew etîma min cem heye ji berê ve min dixwest mesela ew şidyaq heye min jê re dixwend gelkiya mucebî ye Mihemed Kurd Elî ew zimanî wî wilo yanî tu nikarî herfekî cem wî bînê yanî ne di rê de bê fêm kir şaşîkî cima nebû ez vê riyê de gelkî zimanê xwe gelkî hajê hebû wextê nivîsandinê de eno vî alî de bê. Belê. Belê. Gor gom fêm kir xal maneyê tu hij klasîk dike, tu hij edeba klasîkî dike, ê ê kevin, ê qewîn, ê ez ser edeba erebî dibêjim û belkî edeba kurdî ê tu bêtir meyal meyalî yan jî tu bi aliyê edeba klasîkî dire. Xwedê ez pêşiya me tedî têm şer behsa malekî be bavê min meselen gelkî rihma Xwedê lê bê cem me mekteba me mektebeke munewwa bû yanî te mektebeke xerîb bû yanî te herê cim weke dibêjê cim yekê yê yê mela bê an seyîd bê an tiştine wilo bê tê bînê hemû çi kitêbê dînî ne. Tefasîr in, tiştê wilo ne, hemû ji ber hevdû de ne. An tê herê cîm yekî dî meselen yekî weke dibêje tore ye, tore torê meşgûl e meselen şixulî ne. Tê bîne hemû ji cîm wîna ev roman in, rîwayat in, qisat in, tiştê çîrok in, tiştê wilo ne. Tê mekteba me ya malê her tiştê de hebû. Her tiştê de. Her tiştê de hebû. Yani tiştek nebû tê de nebû. Belê, te dîtî ew mekteba, belê. Yani tu çi bêjê tê de hebû. Ew mekteb mektebeke mezin bû û her tişt tê de hebû. Ev kitêb kitêb ne gelkî kitêbê klasîkî bi erebî hebûn. Pêşiyek pêşiyê de gelekî min xwendin weke bêjê Maziniyê, Menfelûtiyê, Teymûr heta yanî ew ew ê aliyê dîn ve jî yê ku pêşî dest pê kirîn wilo pê dihesehan ino lazim pişkî mo pêş bikeve weke Mihemed Ebde, weke Cemal Efxanî, weke Reşîd Rîda, weke ev ev navê henê me pêşî de me gelek ji wan re xwend. Mihemed Kurd Elî mektebî bi kamil xwendin, Mistefa Sadiq Rafiî ev ê ku zimanê wan e gelkî wilo paqij û gelkî lê yên bi xwe bi rastî min gelkî dom nekir vî alî de. Yên min ji ber wilo mektebeke min çêbû. Min dest pê kir mektebeke xwe çêkir. Mekteba me dest yanî wê tiştê ku nû nivîsandîn, yê ji nû pey ketîn tiştê wilo. Ev pey tiştê wilo bêje weke dibêje pey edeb el-hedîs ketim bêje. Ya nû min dest pê kir mesela min pêşî wextê min dinivîsand şi'r min ev şi'r el-arûdî min dinivîsand. Ê hemû çik weke dibêje nesaih bûn û ka çawa tiştê wilo. Piştre min dest pê Naxwaze veger helbestê binivîsîne. Wela ez dinivîsim niha bes kêm dinivîsim. Min pêşî di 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 dîwanê piçûcik derxistin. Taban nek nisixê wa kêm bûn. Bes min wextê min nivîsan neşe wextê min derxistim neyê şe'r weke dibêje ev şe'r el-arûdî ev şe'rê yê klasîkî derxist. Yê yekî nesr şe'r nesr yanî. Belê. Belê kelam. Tê manê ez helbestê te bînim wa bixwînim ji ber ku tê bîra min carkê te me helbestek daxistibû te kêfa xwe gelekî jêr anî fa wilo ez ecêb mayî ma min got yanî wilo baweriya min de got bêtir meyalê ê klasîkî yanî fa bi rastî ez kêfa min gelekî hat taban. Xal gelo tê bîranînê xwe binivîsînin? Yanî muzekkeratê xwe, bîranînê xwe tu pê difikire ku tu wa binivîsînî? Xwedê ew xwe bîranî tişteke wilo heye bes ne mesela bîranî bi xwe heta niha ez pê nefekirîme eno bîranî bi xwe ez pê dinivîsîm bes tecaribin hene ha tecriba min ya li Siûdiyê min baş ser nivîsandiye ez dixwazim di kitêbkî de derxim yanî behsê bikim. Tecriba min ya li Sûrî bi xwe jî ew ji tecribeke min gelek tişt ser nivîsandine. Nizam weke dibêje ew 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 yanî ew riya çûk me nedît heta ku em karibin derxin hingî tedî zehmet bû em derxin ew nav welata de yanî ji nûka li vir ez wa dime hev meşrûekî min dî hebû ser bi erebî dibêjin mewsûet el edyan ev dor 7-8 sal e ser şixulî me ew xwe gelek muceledatê wê ne derdikevin hazir ha ev vî jî şixul e gelek şixul hene Lê dixwazin ez temam bikim. Bi rastî heta niha ez neketime di wî wê wê wî halî de eno ez karibim bêje ez va derxim yanî. Ez va xistim derxim. Lê ev ê hev xwe weke yanî dikevine di wî mecalî de yanî çawa ew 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 salê ku min Siûdiyê çawa bi midaniye û standiye û çawa çi mirçê bol çi ne gelek tê de hene bes ji alîkî edebî ve alîkî fikrî ve. Ji xwe ji ber vê ji ber vê tiştî bi taybetî yanî jiyana te gelekî fireh bû xal yanî tu mewsûeyî êm bixwaz li te derim tu mewsûakî. Jiyana te gelekî dolmend bû gelekî fireh bû ji ber wilo jî min got yanî gelo tu dixwazi vî tiştî hanê binivîsîne. Xal em ê piçikî vegerin pirsê kesê ku li me dinerin bi rastî qisûrê efû bikin. Talîqatê we ciyê rêz û hurmetê bi rastî lê hûn dibînin wilo Axiftin wilo germ e û bi rastî defet nakeve ku. Heger hûn karibin çend pirs ji me re deynin ser ser şaşê eger ku em bers heger kek Ebdulwahid karibe bersiva wa bidin. Wala hineka ji mir jî nivîsandiye. Dibêjin Te vêşka te spê bike tu bixwaze bişe zêvayî hevxên. باش e. Dibêje الذي يكتب بلغة الغير يخدم أصحاب تلك اللغة ما رأي الأستاذ عبد الواحد؟ Ev pirs gişvana. Gelkî pirseke cihê xwe de ye û gelkî ez dixwazim vê ser vê pirsê bêjim. Zimanên hene zimanê miletan e. Zimanên hene ji miletî derdikevê. Niha zimanê erebî yê min bi xwe tiqniyeta min de ne zimanê ereba ye. Zimanê gelek mileta ye. Lê eno ev miletê dî hemû xizmeta vî zimanî kirine. Ev zimanê ha zimanê weke dibêje hedarekî em zaf kurmancî ka çi bêje hedareke bil kamile yani te fêm kir ji me. Ev ev hedareta hene hemû çi bêje gelek milet tê de hene gelek dîn û tê de hene gelek ne ku zimanê miletekî tenê ye. Ji ber wilo ez pê dihesim mesela yani ha mesela ha vî zemanî de yê bi îngilîzî binivîsênê. Mod bikarê bêje wela bes xizmeta Amerîka dike û xizmeta Brîtanya dike mesela ne. Zimaneke alemî ye ev ne. Ne, ne mesela nema bi Amerîka ve hatiye girêtan, nema bi Brîtanya ve tenê hatiye girêtin. Girêdan. Weke dibêje ev zimanê her zanînê ye, merîfe. Zimanê esasî ye ev ne. Zimanê erebî jî zemankî de wilo bû yanî û heta niha jî dimînê yanî lêno ew gelek turas vî alî de heye. Ev ev yek ya duwa Xwedê irtibateke wijdanî jî nav de heye, nav cemî'ê van mileta de heye. Ha kurmancê me bi xwe jî meyzênê yanî not sedî irtibateke wijdanî bi zimanê erebî re heye yanî. Em nikarin bêjin wela en wela em tu hûn xizmeta zimanê xwe nakin. Ne hemû çi kurmancî dişixin. Kurmanc min kurmanc neyîtiye ne ile kurmancî biştexilê ile evê ku meselen carna meselen behsa ruknidîn bike meselen Şamê an hinek çûna meselen Qahîra mane an çi newro ev na weke dibêje bi sala û sala çûwa. Lê kurmancê me hemû çi tişt zimanê xwe bernedane û heta xwe tê dinivîsênin. Yêm tiştek em heye min dixwest carekê ser binivîsê min bes ez gelek şewahid ji min re dibin. Ji ber wilo vê taliyê gelek tiştin hene mesela min dixwend wê rojê heta mulahazat em ser navî çiye Can Dost heta ser hebûn û ser ev Luqman Dêrkî û ser van nivîskarê me bi erebî dinivîsin. Rast e bes tiştin hene Îbaratin hene, ştegalîn hene tê bînê ne ne maqûl e kes binivîsê ji xeyrêkî kurmanc. Xeyrî kurmanc, belê. Seqafeta kurmancî bi xwe vê vê mejalê bi xwe de jî heye. Rast e. Bes em zam ê nerîna min de ev e. Lê her wet vê min kurmancî jî binivîsê, divê xizmeta vî vî bes ne manayê ne îro ez bi erebî dinivîsim manayê ez xizmeta ereba dikim. Bes ez xizmeta kurmanca nakim. Ne tenê ev xel, ne tenê ev yanî ana ez yek ji wan am teban. Rewşenbîrê me yan jî nivîskarê me çi helbestvan din, çi çîrok êgo çîroka dinivîsînin, raman dinivîsînin, êgo bi zimanê erebî dinivîsînin pê dihesin ku dervî civakê civaka kurdî ne yanî wilo mub'ed in, muhemmeş in û weko tu zani huner fenan bi şekil am hunerî gelekî wilo tenik e. Fe gava dibînî wilo yanî yanî nizanim heta fedî dikî jî yanî ku ku wilo xwe bêje ne wela tevlî ku ez mesela bi erebî dinivîsînim lê gelek cara ez pê dihisim heger ew yanî qedr û qîmet ji vê nivîsandina hanê re nekin fe ez nayêm xwe ferd nakim. Yanî tu huner kî huner be nayê xwe ferd nake. Illa ku yanî hinek herin dixwazin tenê ji bo navê xwe û ji bo adwaa îla axirî ev taban mecalkî muxtelif e. Ez ser hunerî fennanê ê heqîqî diştexilin. Yek ji armancê Peyv TV xal ku em karibin ev kesê ku erebî dinivîsînin nêzîkî civaka xwe yê kurdî bikin. Bi rastî gelekî gelekî giring e. Û ez bê qey ana wek got te got ana wek got te qal kir xal yanî zimanê erebî zimanekî zimanê hedaretkê zimanê ne ne tenê erebayê zimanê yanî gelek gelek nas. Te ji ber wilo jî ne kêmasî ye. Erê em dixwazin bi kurdî binivîsînin gelekî em dixwazin û em yanî êgo jê tê kar dike û hewl dide muhawele dike lê ne kêmasî ye. Zanê şekî bêjim yanî niha dev jê berda em ê bêjin kêmayîsiyê ne kêmayîsiyê ha ka ez wextê ez tiştekî ez dinivîsem bi kurmancî 10 ji min re dixwînin. Lê wextê ez bi erebî dixwînim ez behsa kurmanca dikim ha dehê kurmanc ji min re dixwînin. Wextê ez bi erebî jî dinivîsim belkî 300 kurmanc ji min re bixwînin. Hafte ez ez kîja zimanî binivîsim ez bêjim wela xazê kurmancî nivîsên vê kurman ne va dikima vayîdî yanî هو واقعك يعني غيري اتشتا كو اتخوازم انت تخوازي حالك واقعك بلي بلي كرمك غيري ولوجي خال ابداع انساني كو تخواز ابداعي بك شي ابداع بكردي از نظام انساني كو تخواز ابداع بك ك ك كزانيار ك نivîskar ك باحث ك ئەونا یعنی بێتر مەشغولە بێتر حەول ددە ku ku va efkarê ku di mejiyê xwe bikar bînî yanî ziman nema dibe armanca wî yekî yekemîn yanî tu meşgûl bi fikrakê tu tişkî dixwaze bêje febitalî yanî terkîza te ser ziman wê ev fikra hanê hilîne yanî heya ku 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 tu bi ziman bifikir û heya ku mesela ê ana ê me wexta ez nivîsînim heya heger ez biqulpînim kurdî ya bixwazim kurdî binivîsînim ev hestê hanê heya ku ez biqulpînim kurdî wê herin çûn îca yanî ev jî heye bi rastî ev jî nuqta Yani ha şer çekî bêjim ha yekê wekî Selîm Berekat mesela. Em gelek nivîskarê me hene bi rastî ez naxwazim navê wa gelkî bêjim sim hinka ji bîr bikim ev yanî dibêjin dê xwe bigirin ne ku ez behs ez wa dime hev yanî bes ke em sî lê ez tînim yanî mesela. كتيبي حمو بعربينه وقت بيجي سليم بركات مثلا انت مثلا تكتب مثلا احمد عمر بيني ان حليم يوسف مثلا ان ثاني محمود مروان علي كذا الى اخره ابيها حموش ابراهيم يوسف وقتيت بعربي بس تنكاري بيجي اشتاك ونبيسان دي نكرمانجي کەس دنیای دە نکاری خودێ ئێ سەری مەکات خۆی تالی ئەو شتێک خاصة یه پرتوکێ یه ڕومان واضحة يعني تشێکە واضحة ولو زمانێکی عربیە بەس کورما کتێبەکە کورمانجیە کتێبەکە یا کورمانجایە ئەv برینا هەنێ برینایەکی کورمانجە ئەv ئێشاها ئێشایە کورمانجە ئەv کێفا کێفایەکی کورمانجە. Ez dixwazim tişkî bêjim xal vê derê nego em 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 piştgirtiya zimanê erebî dikin yan em em piştgirtiya yani nego em dîfaa mesela evê ku bi erebî nivîsîne em nehatine ku em piştgirtiya wa bigirin yan dîfaa wa bikin na lê em hatine zelal bikin yanî ev nerîna hanê li ser rewşenbîrê ê Kurd ê bi erebî dinivîsîne em dixwazin piçkî zelal bikin em dixwazin bi rengkî de lê binerin. Dixwaz tişkî dibêje xal dixwaz tişkî xal gelo em ê raman kê te bixwînin nêzîk ramanê te henin طبعا te çîrok nivîsandine te helbest nivîsandine te gotar nivîsandine ebhas gelek. Tu ne tu bi roma ramanê nafikire rîwayet yanî tu naxwaze ramankê binivîsînî. Xwedê mesela enu bi ramanê nefikirî me an nenivîsandiye min nivîsandiye bi rastî. Me du caran nivîsandiye û min peya nekiriye. Ez ji te re bêje vê niha bêje bi rastî bêjime te. Bikirim. Mişkileke min di vî alî de heye raman divê weke dibêje divê min ho qisûrê efû ke divê min xwe tazî ke. Te fêm kir ji min? Ti gelek sidq jê re divê. Divê gelkî min wadih be, gelkî sidq tê de hebe. Min nivîsandiye. Tirse binivîsîne xe. Belê? Min got tu tirse bela bike yanî. Qey tiştên ecêb kirin. Na walla ez tiştî weke dibêje hê hêz ne ew qiniyet bi xwe cem min çênebûye eno ev tişta henê wilo ye. Te fêm kir ji min? Yani hê ez negihame ez ê bi xwe ev tirs cem nîne nîhaiyen ji kuşta hî ve wextê min dest pê kir 15 salî bûm iştegaliyê min di mal de esîlê min qenaetê min ser zimanê min bûn yanî nek mesela tirsê tirs her we tirs nîne belkî ji aliyê siyasetê me siyasetê ve tirseke min hebû. Kûr e yani raman gel rom hinek ji min nivîsandin min bi şaştî got raman e ne raman e min got raman e ne bi kurdî. Gor fim kirî roman roman belê roman bi îngilîzî roman e bêje kurmancî jî roman e ka çi ye nizanim. Roman belê. Ne mesela mesela zanî çi ye yanî xutê hod nivîsên roman roman yanî tu tiştekî binivîsênê eleqetê bi her tiştî yê dora te heye. Eleqetê ne bi malat malbata te heye, eleqetê ne bi qenaetê te heye, bi dînê te heye, bi xwarina te heye, bi xwarina te heye. Yani em min nivîsandiye bes heta niha ez negihame wê qenaetê ino ez neşir bikim. Her wezê neşir bikim. Bes hê ez negihame wê qenaetê ino ev nak hazir ez derxim. Derxîne. Belê. Bi rastî ji Xerîb te re xal yanî nizanim gelekî fire ye û ez gelekî kêfxweş im. Dîsa carek di hemû telîqê wa hemû xelkê ku ji me re dinivîsînin ji babeta me kêfxweş in me re ne hemû cihê rêzê ne û em gelekî gelekî hicwe dikin. Heger pirsin hebin kenek dixwazin heger pirsa deynin ser şaşê plîz ji ber ku ez dixwazim piçik pirsa wa jî bikim. Eger pirsê wa em bersiv bidin. Hinek hene ji wê pirs ji min rê kirine. Cem te hene؟ بله عبد الغني ليلي dibêje ke توضيح المشروع العالي الذي تعمل عليه ji min re nivîsandiye. Xwedê min behsê kir yani meşrueyê ku niha pê çixunim yê بشكل اساسي niha va her du roja dest pê çixunim طبعا neyê وەکەم گوتی تا مشروعی مشروعك dibêjin celîle we fitne weke kelîle we dimne ye niha behsa dixwazim bê behsa vê tiştê bikim niha طبعا hate tercümandin hinek ji wan gelek ji wan hatiye tercümandin Swêdî nivîskarê Swêdiyê dostê me yanî lê dimeycênin dibêjin teyib ev na ser zimanê heywana hatiye ser zimanê tiştê wilo go go zemankî ji zemana gelkî em em peyva tiştê wilo diketin wextê me nikarîbû em biştexilin. Te fêm kir min. Tê bîra mesela Sûrî carna me qesîde dinivîsandin me behsa Nîkaragua dikir, me behsa Kembodya dikir. Ê me newerî behsa Sûrî bikin, em bêjin Kembodya wilo çêbûye. Te fêm kir min. û zemanê berê jî ew qisat wextê derdiketin weke kelîle we dimne û tiştê ro derdiketin ser zimanê heywana dihat ser tiştê ro dihat lê newêrin muwaceha weke dibêjê yê hakim bikin an yê kez. Vêce li vir niha vayê hat gote min bêjinê Fabler li vir li Swêd. Got Fabler cem me nemaya bêqîmet bûye niha. Lêano tu şexaliya ku dixwazê bêjê tê bêjê tê ji serê dewletê heta taliya dewletê tişta dixwazê dikarê bêjê ma çima ew hacet nemaya. Bes em dîsa jî îhtîmamek heye weke dibêjin ino şeklekî klasîkî ye cem me. Eno caran dixwazin ino tiştek hene mesela hinek edek tişte wilo binivîsên em ha jê hebin. Ji vî alî ve ev tiştek heye yê me zanê hê em hê em seqafeta kelî re wedim nedene. Hê mujtemaatê me ji wê seqafetê derneketine. Hê heta niha kes nikarî yanî ne ji weke dibêje sultê bi xwe jî yanî heta em ji xwe jî em ji hevdu tirsin. Te fêm kir ji min? Gelek weke dibêje ev iştegaliyê me hene yê weke dibêje gotinê gotinê yê berê em daxêvin pê bi hevdu re dibêjin deqene ev iştegaliya xwe rast rastgurê nebêjine hev. Ev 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 na meşruekî min heye ez gelkî pê çixulim niha vê fitra henê ez dixwazim derxim lê ez pê teebî me û gelek dor 200 çîrok in teqrîben. Di ştegalîkî de tê nav nav du teyra de û ka çi nav wa de çêdibe û çi tê wilo çêdibe ew jî weke kelîle we dum nehê yanî bes bi nerîneke nû bi tişteke nû yanî ev bi tiştê esasîn hez dixwazim va vê fetra ha ez xwe jê xilas bikim gelek dostine me hene jî ba ew yanî ev yê yê ku li kitê pirtoka Derdixin li vir li Ewropa bi warê jî daye daye standin em hazir dikin niha yanî. Ev bi şiwa esasî ku pê çixulim. Tiştine dî hene taban her west pê çixulî. Ez yani qedir bikim hawale dikim ez yekî jira xwe rakim dest ya dî bikim yanî. Pêşî em hatin vir rastî min digot belkî yani zafê me xweştir bê. Bi rastî sala ewil û duwem gelkî em teebîn gelkî em بس باش bû yani piştra mûrê me hat yani hat dikarim bêje ez bêjim min wala dikarim mûrê xwe yeko yeko bêje ez derxim yani. بله بله gelek تعليق tên xal gelekî dibêjin yani dîfaa piştgirtiya zimanê Kurdî dikin. Carek de ez dibêjim em li vê derê ne ne ku ez em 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 piştgirtiya zimanê Erebî dikin ne ku em dibêjin zimanê me ne giring e Ebeden ne em ne vêna dibêjin. Em dibêjin kesê ku bi erebî dinivîsînin kurd in û bi erebî dinivîsînin. Em dixwazin nêzîkî civaka kurdî bin û em dixwazin fêdakê ji va tiştê ku nivîsandin bi erebî bikin. Û tişkî din jî ez dixwazim bêjim bi rastî ji bo her kesê ku bi me re. Beriya ku em piştgirtiya zimanê xwe yê kurdî bikin, ka em bielm çilo em hij hevdû bikin. Ka em bielm çilo em şerê hevdû nekin. Ka em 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 hîn bibin çilo em hevdû nedin erdê. Yanî ev bi rastî tişkî gelekî giring e ez dibînim. Beriya ku em bên piştgirtiya zimanê xwe bikin, divê em bielm çilo em hij hevdû bikin, çilo em qedrê hevdû bikin, çilo em hevdû bilind bikin. Talîqatê we hemû rî ciyê rêzê ne. Kaka şixaliyat xwe dibêjê camêrek heye dibêjê Luqman Se'do ew dibêjê احترامي لك يجب المحافظة على العادات وتراث الأجداد. ما اف خوايا eva yani طبعا لازم هم محافظي سر بكي بس نه هر تشت لانه ازينك محافظي سر بكم لانه والله تراث الاجداد نكو زي هذه هاجي هبم لانه والله افنا كالو بعض ما سرابونا لا لانه تشتكى راسته بله لانه تشتكى راسته لازم اخذك وتشتكى نراست بلا كالو بعض ما بيرابونا سر نابن هذا مثلا نكو از بيجم انه لا هالوقت دوي طبعا دوي مهاج بيتشتي هبن يعني بله بله نعم وەک te got xal ana yanî dîsa em vedigerin mijara xwe ew aliyê zaroka. Wek te ana got anî ziman xal got civaka me yê Kurdî gelek tiştên henin ne rast e. Ne rast e wek te got yanî erê bav û kal gotine erê nizam çi lê ne rast e yanî ti alîkarî ji malbata ji malbata Kurdî ana nake civaka me yê Kurdî nake. Fa ev e heger em karibin şewq bidin tiştê qenc di kultura me de tiştê xweşik û em tiştê nexweşik tiştê nerast em em ew jî em şewq bidin ser wana û em hewl bidin ku em wahilînin. Yek ji wana xal meselen pîrekê Kurd li cem me pîrekê me yê Kurd ku zilamê wa wefat dibe nema dimire yanî feqîra nikarin bizewicin yanî fedî dikin. Ev yek ji urf û adatê me ye eyb e. Pîreka ku piştî mêrê xwe mêrekî di dike wê zarokê wê jê bibin. Yanî ev yek yek ji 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 problemê civakê me yê Kurdî ez yek tenê ji wa dibêjim. Fa ev tiştê wilo Divê bi rastî em em wa bêjin. Bes e yanî em heya kengî em ê ji wa bitirsin. Heya kengî em ê wa veşêrin. Belê belê. Ne zanî ev camêrek heye dibêjin Bedirxan Tillo iştigalî ha nivîsandibû. Rastî kêfa min gelekî iştigaliya wî re hat. Û dîsa jî ez nabêjim inu yanî xitê be ser ziman sera ziman. Ha xitê be dibêjim nehatine dîfaa tiştekî bikin. Ez dibêjim ez muqesir im. Ez gelkî muqesir im. Rast e medaris nebûn me mielimê ne kurmancî. Rast e ew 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 tê bîra min medreseyê lê kurmancî tiştexilî lê dixistin. Ew digirtin têxistina hepsê de cim digiha wê derecê. Rast e bes dîsa ji texsîrî heye. Dîsa ji texsîrî heye me dikarîbû em li malê bi xwe bielmîn. Em dikarîbû me çekê rêke dî bi xwe bielmîn. Ne ku ez weke dibêje ez muberra te jê diqedimîn. Na. Bedirxan Telo dibêje dibêje ino divê erd hazir bê ji bo ev ev ziman derkevê. Ne mesela in wala me zimaneke hema tê çênê. Divê erd hazir bê. Ew erd ne hazir e erda ku ji bo kurmancî tu biçênê tê de heta niha ne hazir e. Kurdî ev jî ev jî wichet nazar e yanî bes dîsa jî ez neku muberrerekî diqedimênim yanî. Te fêm kir min? Çilo wê ev erd hazir bibe? Em çi karin bikin ji bo vî erda ev erda hanê hazir bikin ji bo zimanê? Niha kika niha mesela tu niha meclê Kurdistana Iraqê yanî erd hazir e li wir cêr got bîye kitêb kitêbê kurmancî derket pirtûkê kurmancî derketin gelek nivîsandin derketin yê nivîskarê me yê ku bi erebî dinivîsandin çûne wir kurmancî dest pê kirin nivîsandin. Çima ev erd hazir hazir dibê derdikeve yanî. Û mişkile zanê çi ye ev mesela Eno ev na tişteke kurmancî ye, ev na erebî ye, ev na tişteke ji xeyrî mesela ziman. Tiştine dî hene ne ziman tenê dibêjê ev kitêba hene kitêbeke erebî ye an kitêbeke kurmancî ye. Camêrek heye Mihemed Şêx mesela dipirsî dibêje ma huwa terîf el edeb el kurdî. Çi edeb el kurdî? Yani daimen tiştê wextê her dibêje edeb nîsayî, an dibêje edeb kurdî, an dibêje tişteke wilo tê meyzênê ev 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 nivîsandina henê bi çi meşgûl e? Weke dibêje çi xem û xema wê heye. Te vî alî tê bifikirê rast e. Niha çawa digihê niha carkî tê bîra me li mutemerekî duwelî hebû ser mustewa alemê hemûkî li Dewha çêbû li Qetar ser zimanê dê اللغة الأم. Hingî şeş kaxet bûn. Kaxetek ji wa kaxeta ya min bû. Min behsê kir. Pêşî dehs taban yekî nivîsand bû behsê kir behsa zimanê erebî dikir digot luga ewla nizam çawa bi îtîbar lugat el-Qur'an keza îlâ axirî. Piştî wêna wextê ez derketim min got tu nikarê bêjî ino ev luga ha ev zimanê ha zimaneke muqeddes e û ew xeyrî wî ne muqeddes e. Lê em tu behsa kitêba bike kitêbê semawî bi gelek lugata hatine peya bûne ne bi erebî tenê peya bûne. Vê tiştê nexe tê de hemû ziman in divê ew hesasiyeta zêde rastî nebê. Ziman her wa cizeke esas çi tiştek wî nam ho û texsîrî tê de hebe em dibêjin texsîrî tê de heye em neku nabêjin. Bes ew texsîrî ne ku ji me ye zerf jî hebûn tarîxek heye heyatek heye ji hemû aliya ve yanî. Wek em gotî te wextê ez hatim carna min dest pê kir xwedê min ji xwe sefheke ser Facebook çêkir digot ez ê kurmancî te nênivîsên. Ev du wesiye nedixwend. Dixwazim bi ware dixwazim kurmancê re biştexim bi ware bidim bistênim. Ez kurmancî dinivîsêm kes bi ware nikarim bidim bistênim bi ware. Ev xitêb erebî dinivîsêm gerektir bi ware bistênim. Ne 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 mişkile ne çêkiriye. Ez qey xal ev jî barekî ser pişta rewşenbîrê Kurd e. Belê, belê. Ev jî barekî ser pişta wan ye. Go yanî go ew dest pê bikin hij vî zimanî bikin go ew dest pê bikin yanî ez dest pê bikim tu hedreta te dest pê bike ê di dest pê bike ê de dest pê bike hêdî hêdî wê zêde bibe. Ji ber go بس بس اضافه كي شغالات تقول في قصور عفو yê me bi rastî piçkî wilo heta karim bêj me ta Teasubeke me heye bi aliyê zimanê kurmancî de ji alîkî dî ve ne mesela eno zimanê miletekî ye tenê. Ev çi dibêjinê de qewaid qewaidê zimanê kurmancî. Ka bêje kurmancî dibêjine qewaid bêje ka Xalîm Mehmûd alîkariyê me bike baş e. Belê yanî gelek sihûlet tê de heye. Ez pê dihesib ino zimaneke gelkî yanî çiqas alem dibêje ino zehmet e yê bi qinyetan bide ino kurmancî gerek hesanîtir e. Yani mesela ev ev çi dibêjin de pîrek û zilam mesela muzeker û muennes nîne di zimanê kurmancî de hemû weke hevdû ne. Ev hûn dikarê bêjin selefen di ziman de no weke dibêjin musawat nava de heye. Te fêm kir min? Ziman bi xwe de ew musawat heye. Tişt hene beke dibêje eleqtê ne bi cem û mufred ev yanî gelek û yek te fêm kir ji min. Ew jî gelkî sivik e û hesanî ye di kurmancî de. Yanî ji vî alî ve ez ez xwe jî yanî hemasek cem heye lazim me'lûme kurmancî û zimanekî sehel e û zimanekî xweş e û zimanekî e. Belê. Erê ev e, em ê em hewl didin xal wek rewşenbîr, wek nivîskar, wek yanî ez dest pê bikim wek ku min got tu dest pê bike hêdî hêdî wê civak jî dest pê bike yanî em ê xuya ne civaka kurdî em ê go miselen gelek xelk li wa dinerin hij ruhê wa dike hij edeba wa dike Fa em in divê êgo em dest pê bikin bi rastî wek gote got kêmasî ji me hema ye lê Em hewl didin û ez hêvîdar im ku em karibin tişkî bikin. Xal lewha ku Ez dixwazim bes mîsalekî ji te bêjim ka tecrîbekî ji te bêjim. Ew di di salê heştî de. Weke mehrecan merkezî hebû digotin mehrecan merkezî camiî. Ev ê ku qisa qisa dinivîsandin, çîrok dinivîsandin, digihan ser mistewa Sûrî hemû digihane hevdû di bajarkî de yan carkî li Latqiyê, carkî li Himsê, carkî li Hemayê digihane hev weke weke musabeqek nava de çêdibû. Hinek teban helbest digotin, hinek ji wana çîrok digotin. Gelekê yê ku nav wa de wilo dixweyihan rastî gelek ji wa kurmanc bû. Lê tu dikarî bû cih de zanibê were bi erebî dixwînî te fêm kir min û erebîkî dixwînî ji ereba çêtir te fêm kir min. Bes wextê wextê qisatayî dibihîze tu zanî kurmanc e. Ev hewiyeta tê de dixweyî hê. Rehewî kurma kurda yanî rehewî belê Welew behsa tiştekî dike em hemû tê de ne ha li Sûriye hemû nefsa wî çikî de ne cemî mileta nefsa wî çi bes tu pê dihesê ev ya kurmac ihsasa wî na nizanim yanî xas ihsaseke wî xas heye tê bira hingî ew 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 gelek heb yanî taban dostê me nin ha û û hevalê me ne jî û nav ne ha bûne nav ne gelkî muhim jî yanî te fêm kir min Tê bîra fena bextê me dibîst me zanî bû ev heya kurmanc. Belê. Xal ez lewha li pişt te dinerim ê ez pê qey ê xalê Mesrûr Ulwanî ne wilo? Belê belê. Belê. Wek birak mezin Mesrûr Ulwanî taban birêz birayê te yê mezin bû. Çi çi bandora wî li te hebû xal? Yanî ez dixwazim wilo piçkî tu ser elaqa xwe wî na ji me piştare ji me bêje. Em ê kevna tişqera de bêje. Sirûr Sirûr Brahîm Sirûr طبعا gelek tesîra wî hebû bandora wî ne gelkî me hebû. Bi rastî pêşî ve teqrîben malê cem me de Sirûr yê pêşî bû yê serê xwe nedihejand. Yê pêşî ew adet betal kirî ew bû. Divê tiştek bikeve serî de heta serê xwe bihejênê wilo. Ew ew nexwe daîmen wilo bû. Te fêm kir? Daîmen serê xwe aha wilo dizabita. Ha kêm serê xwe aha wilo dikir. Te fêm kir? Heta tê xwe şik bikeve serî wî de. Ev tişta henê cim Brahîm Sirûr gelekî tiştek cem çêkir inu divê Divê tişta ku lê te de rast be, tişta ku pê bihesê tu bêjî. Tu neveşêrî. Tu tu weke mucamelê nekî, tu derewa nekî, tu rast biştexilî. Gelek tesîra ji vî alî de min hebû. Ji alîkî dî ve ser mesela inu inu wextê dest pê kir resim me resim ket weke dibêjin mecal mecalê çi dibêjinê de afrênerê re de weke dibêjin îbda û tiştê wilo de yanî ev ev tiştê henê wextê kete tê de ew rê me rê jî vekir em jî kas kas çi bikim ew na tişta dikê em jî ka ez jî dikarim çawa tiştekî bikim ne weke xeyrî xwe bim te fêm kir ji me. Piştre vêje bi xutêl Şamê em bi hev re destpêka me teqrîben destpêka wî ne taban destpêkan pê re bû. Wîna taban wîna gelek fetreke baş qedand bû navî gelekî hebû wextê min dest pê kir ew jî û pîreka wî jî wextê min dest pê kir kitêbê xwe yê pêşî çêkirin wana ji min re diresmandin û şîk kirin. Gelekî tesîra wîna ji hemû aliya ve hebû yanî. Belê, belê. Belê. Slavê me jî gelekî jêr e, slavê me ji we teva re ê go mer ana hazir in gelek ji hevalê min î Facebook jî dinivîsînin ez slavê min ji bo wana teva re û ez bi rastî ez gelekî ji we teva dikim. Xal ez dixwazim pirskî diş te bikim. Bi rastî dem dema ma nizanim ev bû saetek û nîv teqrîben me gotibû saet û nîv ke bes ez deqê wê biçikî bêtir berdewam bibe ji ber ku hîn çend pirsê min hebin heger tu neaciz bi. Na ser serê. Dema te heye xal. Muşkile te Wala bisa tehemla me bikin. Ew tehemla me bikin baş e. Belê. Çî di jî min dixwest ez bêjim xal, çî di min dixwest ez bêjim. Nizanim. Ka em qehwakê vexwin bi rastî ez te ez pişkî westiya min felkê min jî li hev ketine ana ez nizanim ez ê kîjan ez giyan kîjan pirsî. Em em wastakî qalê xwe re çêkin qehwekî dênê pêşiya te. Sax bi Rabbî sax be. Ez dixwazim ku carkê tu bê vê derê tu nayê cem me carkê xal tu wilo ziyaret û Ka ji min hema ji min rê veke ez ê sibe bê. Me gelekî bêriya we kiriye wala bêriya xalê xwe kiriye em dixwazin we bînin. Wê çê bê inşallah niha sal kedî wê çê bê. Hema cinsiye ma cinsî çi hene zabtin wê çê. Me hev bînin. İnşallah xal. Ka em vegerin pirsê xelkê go merin îro ev komentê go danîne û pirsê wana heger ti pirs hebin ji mer deynin ser şafê şaşê ji kerema xwe re. Ez naxwazim hinek yanî bêva me rêz ji war negirtiya me pirsa we dananî. Rastî em Ebû Eyhem yani birayê min Ezîz Îbrahîm Yûsif dibêje يجب أن نكتب بلغة الأم. تفهم كرش و يكي دي هاد بيجن أبو برجس بيجي الذي يكتب باللغة العربية لا يحترم لغته الأم. بخودي از نزعم چ بيج متى يعني اشتغالي كقل كي رانا والله از احتراما زماني كرماجي ذكر والله كل دليم دس كرماجي بنفيسين بخودي از بعربي بنفيسين بس بخودي از قل كي حج زماني كرماجي كم يا ابو برجس يعني والله بخودي قرانا في اشتغالياتها. الله يسامحك والله حب حج زماني كم يعني. وخبري خبري ابراهيم والله راس بابي ايام خودي لازم بلغه الام بنفيسين خودي از مقصر امجي عتبك يعني. خال از خوزیم زانی بانا افقا گو گو کومنتاج مرد نفسینن و دبێژن تێ زمانی خۆی کوردی بکاربینن تشتێ خوش بعربی نفسینن گەلەو ماگا کاهون و زمانی کوردی و ناس دکن يعني دەستپێکێ نتني كاكا والله مقصرا غمناك زي اعتراف خودي تقصير هي مقصرا خال مقصرا لأز دجي يعني سلبيتين از دجي جو هنك بين اريشا تبكن لأو بخوا يعني دەست پێ نەکردن. وەگۆ بگوت بارکی گرانە گەرەک ئەم سەر بسەکنن وەک ڕەوشەنبیر ئەم دەست پێ بکەن. لێ یعنی ئەفژی وەک ناماکش بۆ حەمە کەسی گۆ مەگۆهدار دکە. بەریاگە هون ڕەخنا بکەن کا هون وەک ڕەوشەنبیر هون چما نانویسینن بە زمانی کوردی ئەس دخوازم هونژی یعنی ئالیکاریامە بکەن و هونژی گاوا ئەم تشکی بە زمانی کوردی بنویسینن هون کەیفا خۆشێر بینن هون بێژن ئەرێ یعنی خۆش هونژی بعلم في زمانی. یانە ئەم کوردی بنویسین وەگۆ خالێ من گوت ئەم کوردی بنویسینن و هون نەخوێن کەسکی کورد تنە بگۆ بخوێنن کاکا ماچە. شتێکی دیشتر بێژم وەختێ من بڕاستی دەست پێکێدا وەختێ من دەست پێ کرد ینی بە خوێندنێ و شتێ بوو. تێ بیرام ئەس 15 ساڵی بوو 16 ساڵی بووم تقریبا. ئەو غرفەکە مای ئاخی هەبوو حوشێدا وەکت بژیم احتیلال کرد. مشو سەر مستاند و زستانی دە خاصەتەن وەکە مەمەرەکی هەبوو تگهات حتا دەریە ڕئیسی ژماری قوت بوو یعنی ئەو نا. بێجە بەلێ ئەو غرفان بوو مەکتەبام تێدە بوو وز هەڤالێ محەممود گهانە هەv اش پێشیدا ئەو بڕاستی ئەس جەوەکی ڕابووم نەکو ینی نەکو کورماش تەنێ بوون ئان عەرەب تەنێ بوون ئان مسلمان تەنێ بوون ئان کە ینی جەمت غۆی غرفێدا مڵەتێک و دگهانە هەv ینی نکتەک هەبوو جارێ بەحسا دگۆتن دگۆ هەر پێنج شخصات جم عەبدواحد ببینێ تێبینێ شەش مڵەتانە. پێنجن شەش مڵەتانە. تفهم کرد؟ چاوە پێنج و شەش مڵەتا بن زەحمەتە یعنی. یەک و دگهانە هەر جەمە بڕاستی بێژمەتە جەمت غرفێدا تجار تدەرە دی نەدگهان هەv و گەلێک دۆستێ مە هەنە ناس هاتێ بیراوانە یعنی. خودێ عەرەب بوون کورمانج بوون مسلمان بوون مەسیحی بوون جهوو بوون ئەحزابا بوون في حزبها في حزبها مەزن بوون. هناك هەبوو تەری عمرەوە 50 سال 60 سال هناك عمرەوە 15 سال 20 سال. دکتۆر بوون مهندس بوون دکانچی بوون ینی تنکارێ وا بدێ هەبدوو دەرەکی تقامشتۆ دەبێژم قەی تقریبا یعنی دەرا ئەساسی. حتا جارکی وەکە جارە نوکتەن چێت جارە دۆستێکی باوێم دەبێ دەریدا باوێم ئەو ڕحمە خودێ لێ دار ئاودان دەری بەکرد ئەو دۆستێ خودی کە کەرم کە گۆ خودی شێخ زەهات بەجم دەزات بەجم عەبدولواحید گوتە کە کەرم کە ئەوە بیاوی نایە يعني ئەڤ هەنێ ئەڤ مرۆ ئەڤ خەرکێک و ئەبوارە نیشتم مدبار داوەستاندن ئەو ینی نەرینەکە ئەنو بەئالیکی تەنێ بە بڕاستی جەم چێ نەبوو. يعني بدايتي دجم چێ نەبوو. ئەز نکارم بێژ من وڵا يعني ji ber ها gelek hene xutê nivîsandê min dixwînin dibînin gelek cara ez medh şi dibêjim kurmancî. پسن پسن. برسف نولو. بس حمو مضاتاتكم تجارة مرخنا كسي نكرية. تبي قلت حجرة خناتك. بلي أس حجرة مش مربي. مش مربي. مش مربي مش مربي. أس حجرة خناتكم مش مربي تفهم كجمة بس التجارة رخنات كسي ناكم. يبقى قناعة جم هي إنسانك كيف أخو هر إنسان كي. Em tedariyê li te nekê bi kêfa xwe ye. Baş hal wego min got em berdewam bikin heya sê spam xelas nakin yanî tu zanyarekî mezin e tu mewsuakê ji min re tu meseleke bi rastî tu meselkînî gelek ez şairتنا وهالبستا gelkî em em اعتزازê te dikin walla gelkî iftixarê te dikin ke evî. Ez ê pirsa talî ji te bikim xalo ew piştre em ê em ê xatir ji bênvanê xwe bixwazin. Wek Peyv TV wek ev ev Peyv TV ê goma ane çêkirî xal gor bîr û behweriya te di ka em çi karin tişkîne ji ji ma ji civaka Kurdî biqedînin û Xwedê karin îzafe bikin çi karin tiştin zêde bikin ka rexnê te ji me çi ye yan jî irşadatê te ji me wek Peyv TV çi ne? Zanê niha ev Peyv TV yên te te ji min dipirsî ka em dikarin çi bikin ji va zarokê me re yê ku werin yê ku yê ez dibêjim Peyv TV ev tişteke gilkî gilkî yanî hêja ye û muhim e em ha jê hebin. Ev na dikarê me bigihêne hev, ev na dikarê ev ev weke dibêjin ev hewiyeta me an ev ev rewşenbîra kurmancî alîkarî bike. Çawa em dixwazin cem me ne miletê me de tiştin hene ew ew mehebet nemaye. Te berî bînekî te behsê kir, tu behsê dikê ji hingî ji dil êş. Tu pê dihesî inu kêm e. Ez tişta dixwazim inu ev Pey TV me bigihêne hev, me bidê hevdû naskirin. Gelek hene nivîskar in, hene ji war dixwênim kurmanc in. Bi Xwedê ez ez wa nas nakim xweşik. Ez dixwazim Pey TV derkevin, ez wa bînim nîzîktirî wa bim, gelektirî nîzîkî hev bin. Em em gelektir zanibin inu dinya yanî ev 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 qelema hanê ez bi rêkî dibînim tu rêkî dibînê. Çima lê tu li derekî û ez li derekî me. Divê em zanibin inu tu jî rastî û ez jî rast im. Ez tu jî bi rastî diştexilî û ez jî bi rastî diştexilîm. Yanî divê em şê vê tiştê zanibin. Ev Peyv TV ez dibêjim gelekî doreke wê re hebe xwedê va kesê ha re yê ku dişixilin yê kareke baş bikin yê qencî weke dibêjê dibêjê من لم يشكر من لم يشكر الناس لم يشكر الله يعني divê yê qenciyê bikêm ho bijê de şukran divêm ho bijê de şukran Peyv TV ez dixenatam vî vextê vê tiştê rabê çixa pey yekî bikeve tişteke baş kiribê bêjê de ha wela te qencî baş kiriye tu baş î te tişteke wilo kiriye wê gelekî tişteke baş bê. Ez gelek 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 spasiya te dikim xal. Ez gelekî bi rastî kêfxweş bûm îro bi hebûna te bi me re û ez ê xatir ji te bixwazim şeva te xweş û silav û rêz ji vir heya cem te xal. Sax bê sax bê ez gelkî memnûn ji te û gelkî memnûn ji vê yekê yê ku bi me re bûn û qusûra me efû kin û Xwedê ez gelkî şukra we dikim hûn weke dibêjin we tehemula me jî kir. Û ez kêfxweş im hemû ji kare bidim bistênim weke dibêjim mirovê me ne hemû û nizam îtîzazê bi wan dikirin dibêjin nizam bi ka çawa piştegaliyê bêjin sax bê evîn te texsîr nekir gelkî ez gelkî kêfxweş im gelkî kêfxweş dikim ser çavê me serê me Nerê hêja ez xatir ji we dixwazim û spasiya we teva dikim. Û şevik ez bê qey şevik baş bû, şevik xweş bû. Ez darim go şevik xweş ji bo we teva û bi xatirê we. Heya carek din.